Baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernamê ji vanê kewê tewerê me yê vê carê li ser edeba berawerde û giringiya wê. Em dê vê babetî munaqişe bikin gel Doktorê zor berêz Doktor Îmad Weysî Xalid. Mamosta hîn bi xêr hatin vê dîdarê û zor spas bo we ev derfete da em. Spas gelek memnûn bo vê derfeta we da me jî ku bihên behsê babeteke edebî bikeyn. Doktor carê em behsê edeba berawerd bikin. Edeba berawerd bîtin mefhûmek bît yanî êk tarîf bû nebît yan jî yan jî her êk wekî xwe sehd kete vê vê babetê he yan jî vê tarîfa he. Ez hez dikim ji te bizanim ka tu yanî çi mefhûmê yan jî çi tarîfê yan jî çi pênaseyê deye edeba berawerd. Ev xwe sebaret babetê edebê berawerd berî em bihên pênasê bideynê Em dibêjin babetê berawirdkirin û mifawergirtin ji berhemên êkodû di nav babetê edebî de diyardeka gelek gelek asayî ye. Yanî her ji peydabûna mirovê li ser riyê erdî wek mirovê em bêjin yê aqildar û avabûna berhemêt edebî, ezmûnêt edebî ji kesekê bo kesekê diyê hatiye veguhastin û faydeyê ji êkodû wergirtin. Yanî mifawergirtin ji edebê êkodû diyardeka gelek gelek asayî bûye. Û êk sîfatêt miroviyêt serekî jî ew e ku hez diket ezmûna xwe ew tiştê bi serî hatî serbora xwe bo kesekê dî veguhêzît. Û edeb gelek cara derbirînê ji wê ezmûnê diket ewa ezmûna hizrî bît, ezmûna jiyanê bît, divêt wê ezmûnê bo kesekê dî veguhêzît ku ew kes jî mifay jê werbigirît. Lewa wek berawird diyardeka gelek geleka adî ye, wek kartêkirina edebî di navbeyna kesan de diyardeka gelek geleka asayî ye, yanî her ji kevin de ev çende hebû. Bes piştî avabûna sîstema, ew sîstemê li dinyayê hatiye danan ku em bêjîn peydabûna miletan û destnîşankirina sinorê di navbeyna wan de, her miletekî taybetmendiya xwe wergirt, her miletekî edebê xwe yê taybet wergirt, sinorek bi hate destnîşankirin ku bi navê edebê neteweyî hate navkirin. Li vêrê veguhastina babetê edebî ji miletekî bo miletekê dî taybetmendiyeka dî wergirt. Yanî wê gavê em neçarîn hindek rêka bibînîn ku ev berhemê edebî bi rengekî bo rengekê bo edebekî bo edebekê dî bihête veguhastin. Bes sinorekî de ku kartêkirinê li ser edebê neteweyî neket, kartêkirinê li ser têkdana wê mebesta wê neket û bibîte egerê pêzbûna wê, ev edebî babetekê meqûl bî. Ji ber hindê edebê berawird dê şên bêjîn wek pirekê ye. Pirek di navbeyna miletan de bo veguhastina serborên edebiyên miletekî bo miletekê dî. Ca ev serborên edebî çi ji layenê ruxsarê bît, çi ji layenê naverokê bît. Her duk dirist e. Em di wê serborê ji miletekî bo miletekê dî veguhêzîn, ji kesekî bo kesekê dî veguhêzîn, pêxemetî hindê ku em bêjîn avakirina kesayetiya di nav her miletekî de ew edeb bibîte harîkar, pêxemetî hindê ku ew milet jî bişêt xwe ji layenê rewşenbîrî ve, ji layenê keltûrî ve pêş bixît û mirov gehîte wî astê, astê em gelek cara bi navê mirovbûnê nav dikeyn. Ev e geleka muhim e. Yanî ji astekî ku mirov ji astê pêdiviyên giyanewerî derbas bibît û sîfatêt mirovbûnê li dev xwe perwerde bike. Çimkû ew sîfat yêt mirovbûnê hemî wergirtine. Yanî sîfatêt wêrafî me nînin yêt mirovbûnê. Sîfatêt em bêjin yêt giyandara me yêt hey bes yêt mirovbûnê sîfatêt perwerdebûnê ye. Ca ewê tiştê di nav miletî de hey mirov dê bi rêka serborêt miletî û keltûrî wergirît. Hindek cara jî heger miletekê dî pêşkeftineka baş hebît dê bi rêka edebî dê şey wê serborê veguhêziye nav edebê miletê xwe. Lewa edebê berawird bîte kartêkirina edebê miletekî li ser edebê miletê te an edebê miletê te û veguhastina ezmûna te bo miletekê dî, yanî dibîte wek pirek pêxemetê veguhastina wan serborên edebî. Belê. Yanî edeba berawird ne ku edeb yan jî ne berawerdkirina du edeba ye meselen wekî du qonaxa yanî ya kevn gel ya nû yan jî meselen ya sedsala berê ya nûke. Yanî edeba berawird ew e ku tu Edebê du miletan berawerd yek du biket. Ma ne wisa ye? Ev xwe pêngava êkê wexta em dibêjin babetê berawirdkirin jiyana me de wekî me îşaret pê day hemî tişt berawirdkirin me ya hey. Yanî jiyana xwe de wexta em pênasa başiyê dikeyn, başiyê berawird dikeyn gel diyarda xirabiyê. Başî çi ye ew tiştê xirab nebît. Ciwanî çi ye ew tiştê kirêt nebît. Xweşî çi ye ew tiştê nexweşî nebît. Yanî hemî berawirdkirina navbeyna wan babeta ye ew ê em rojane serederiyê li gel dikin. Kartêkirina edebî di navbeyna mileta de çêdibît. Erkê edebê berawird çi ye? Bihêt vê kartêkirinê û rêja wê destnîşan ket. Aya ev kartêkirine çawa ye? Aya rêja vê kartêkirinê çawa ye? Boçî? Çimku berhemê edebî gelek caran dibêjin astê dahênana her miletekê diyar dike. Û astê dahênan yek girêdaye pê nivêserî, mafê wî ye. Yanî em dibêjin verêja serborê kesekî ku 20 sala, 25 sala ya xwandî ya bûye kitêbek ew ê kitêbê dê nivêsî. Dirist e ew kitêb îhtimal e dê şeş heyvan nivêsî. Bes ew ezmûna wî ya jiyanê hemiyê hatiye veguhastin. Pa ev kitêbe berhemeke ji berhemê wî, dahênana wî ye. Ew ê dahênanê wextê ji miletekî bo miletekê dî tête veguhastin, pêdiviyê ew emaneta zanistê bête parastin. Edebê berawird hewla hindê dide ku bi rengekî rastgoyane, bê birîndarkirina yê beramberî xwe, wê rastiyê diyar ke ku astê edebî û astê dahênana edebî li dev her miletekî çawa ye, li dev her nivêserekî çawa ye. Siruştê mirovî yê çawa ye? Siruştê mirovî yê bi wî rengê ku hez diket hemî wexta di pile êk bît. Vca ew pile êk bûn mirov dê bi şiyanê xwe ve bi dest veyînît. Bes îşkal vêrê gelek cara çawa ye? Gelek cara mirov dê razî bît bi rêkeka neya durist jî xwe bikete kesekê pile êk. Dahênana kesekê dî dê bi xwe hisêb ket, heker delîve bû çêbît dê wê dahênana înî di nav berhemê xwe de û behs naket. Evel vêrê edebê berawird hêt bêjte te ew tiştê mafê te nebî, ew tiştê dahênana te nîne, pêdivî ew dahênan bihête cidakirin da astê her nivêserekê di sinorê neteweyî yê xwe de an heta di sinorê cîhanî de bihête destnîşankirin. Doktor yanî wekî têgeh, wekî mefhûm, wekî çemk edeba berawird yanî bo kî serdemê dizivirît? Bo demê gelekî kevn yan jî meselen ji çerxê bîstê yan berî bîstê? Ev xwe wekî me gotî, wek babetê berawirdkirina edebekê li gel edebekê dî ev li dev hemî kesayê hey. Wextê şairek tê behsê şi'ra xwe diket, bêjît ez yê baştir im şairê dî. Wextê meselen Melayê Cizîrî dibêjît ger lu'lu'ê mensûr ji nezmê te dixwazî, wer şi'rê Melê bîn te bê Şîraz çi hacet? Yanî yê berawird şi'ra xwe li gel Şîraz diket. Gel Hafizê Şîrazî diket û li gel Se'diyê Şîrazî diket. Yanî li vêrê berawirdkirin her ya hey. Wextê şairek bihêt bêjît ez kesekê dî baştir im an ew yê ji min baştir e, ev e mebest li vêrê ev e ye ku yê berawirda xwe li gel kesekê dî dike. Ev e wek babet hemî erdayê hey. Bes wek zanistekê serbixwe ku vekolîn ser bihête kirin, sinûr bo bihêne danan, binema bo bihêne danan ku em bêjîn wek zanistek tu sere dêrê gel bikey teqrîben sala 1827 heta 1828 êkem car serdestê zanayê Fransî Abel Viliman ev çende derket. Et wê qonaxê de teoriya Darwînî dewrekê gelek gelekê bi hêz hebû di nav cîhanê de. Darwîn amaje pê da ku her diyardeka peyda dibît rih û rîşalê wê bû diyardê di berî wê dizifrin. Meselen mirov ku diyarda hemû ya ji merûftir ku mirov yê ji berev pêşveçûna giyana we re peyda bû û vê re çît ku her yek çawa peyda bû. Ew tetewur. Ew behskirina wî babetî di nav babetê di zanistî de, zanistê di madî de hêdî hêdî hate veguhastin bo babetên edebî jî. Bo babetê neyê madî jî. Ku em bêjin bara bitir babetên mirovayetî ne. Li dîmahîkê hat Ser babetê edebî jî hate behskirin. Gote baş e madem ev kartêkirina edebî ya hey, boçî em nahên seh keyne aya kartêkirina di navbeyna miletan de an kartêkirina miletekî edebê wî li ser edebekê dî çawa ye? Rih û rişalê wê bo çi dizivirin? Da danpêdanekê bi vê kartêkirinê bikeyn, çiku di serdemê berî wê de arîşeka geleka mezin hebû. Sinor bo vê kartêkirinê hatibûn destnîşankirin, meselen ji layê zanayê ereb ve, Ihtimala me sîh cûrê kartêkirinê yê hey. Bes destnîşankirina vê ji layê xelkî ve gelek bi zehmet e. Yanî mesel tu sû faydekî an mifayekî ji berhemekê min wergirî, kesekê beramber re'sen dê hêr xandevanek dê te tometbar ke dibê te ev berheme yê dizî. Bes çêdibî dikevî te di qalibê kartêkirinê de. Ev hatin sinorek bo vî babetî dana, rêkxistinek dana, ew maf da nivêserî. Ku ew cur'ete bû peyda bibît, wêrî dibêjît min sûd ya ji berhemekê dî yê edebî wergirtî. Û edebêt her kesekî jî çêdibît serbora miletekê dî kartêkirina li ser bikirî. Serbora nivêserekê dî faydeyê jê wergirtî. Û ev êkem car Abel Vilîman sala 1827 de dihêt behsê vekolîneke edebî ket kartêkirina edebê Fransî li ser edebê Ewropî. Û dê vê ev edebî te dergehek bo hindê ku em bêjîn rêkxweşkerek bêt bo hindê ku edebê berawird wek zanisteke serbixwe bihête em meydanê û dest pê biket. Doktor yanî bara bitir eger em behsê şert û merca bikin yanî çi şert û mercên edeba berawird hene? Ev xwe hekin em bihên behsê babetê berawird bikin. Li vêrê bû hindê ku arîşe peyda nebît, sinûrê di navbeyna babetayê hatiye destnîşankirin. Mesel dibê te te me cûrê di wergirtinê te aya te çend cûrê di wergirtinê te tê bû te destnîşan ket. Me pileyê di wergirtinê te ku meselen pileya heyb navê petirmekirin an motorbekirin tête navkirin. Pila duê heyb navê lasayîkirina hête navkirin. Pila sêyê navê meselen Têkdan tête navkirin, pila çarê, heta dîmayîkê meselen dê bi navê diziya edebî tê navkirin. Hemiya di destnîşan ket. Boçî de wextê em tên berawirda du berhemê edebî bikin, rengekî rastgoyane bişên ev ê çendê diyar kein. Lê di waqeyê de praktîzekirina vî babetî jî piçekî ya bi zehmet e. Yanî ew pileya ez destnîşan dikim di nav kartêkirina du berhemê edebî de çêdibî cenabê te wek kesek bisporek biya vê Berawirde tu li gel min nebî. Çêdibît ez bêjim ev e lasayî kirine, cenabê te bêjît ne dikevî te diqazlibê diziya edebî de çimku geleka wergirtî. Ez dibêjim te ne gelek ne wergirtiye, lasayî kirine. Babetê edebî gelek cara boçûnet sedased tu neşey boçûnekê bêjî ev e sedased ya dirist e. Kesek dihê di sinûrekê diyar ket, kesekê dî di sinûrekê dî diyar ket. Boçûnê ciyawaz çêdibin. Lewa hemî wexta ev aloziyeya hey Ku kesek dihêt berhemeke edebî dibêjit ev berheme dahênan e, kesek dihêt nefsê berheme edebî dê bi navê diziya edebî nav bike. Paşa Doktor li vêrê meselen eger em vê pirsyarê bikin gelo edeba berawer yanî muwazenekirin e di yek zimanî de? Na. Ev xwe wextê qutabxane em bêjin destpêkê wextê edebê berawird peyda bûy pênasa miletan, Xala serekî ya mileta ku jêk hatine cidakirin ziman bû. Belê. Yanî êk ji xalê serekî ziman bû. Lewa hatin behsê hindê kir ku wextê tu du berhemên edebî berawird key pêdiviya ciyawaziya zimanî di navbeyna wan de hebî. Yanî berawirda di navbeyna du miletan de. Qutabxana li ser wê binemayê ew binemayê di zanayê di fransî dana li ser hindê danan ku te mafê hey du berhemên edebî heke ser du milletên ciyawaz bît berawird bikey. Lê heker du berhemêt edebî yê du nivêserat êk ziman de ew nabîte berawirdkirin. Ew em dibêjine hevsengiya edebî an wekî muwazena edebî. Astê wê yê nizimtir e nakevîte qalibê berawirdkirina edebî de. Tu bo xizmetkirina babetê edebê navxweyî tu dê şêş sûd jê wergirî. Bes nakevîte qalibê em bêjîn edebê berawird de li dîf ew babetê qutabxana fransî pêşkêş kirî. Meselen heger em bo nimûne bêjin yanî em berawerdiyê bikene navbera Ehmed Şewqî û meselen Şikspîrî da di mesrehiya Kleopatra. Ev e dibîte berawerdkirin? Ew dibîte berawerdkirin. Eger nivêserek bes nivêser ser du miletên ciyawaz bin, ser du miletên ciyawaz bin, tu dê şey berawird kî. Nika arîşa qutabxana Fransî çi bû? Çimku nasnama miletan bi zimanê te hate cidakirin, defman ya giring bû. Ew du tekstê li ber destê te pêdiviye bi du zimanên ciyawaz hatibine nivêsî. Yanî heker heta nivêserek bît. Em meselen dibêjîn me nivêserekê hey meselen wekî Yaşar Kemal. Yaşar Kemal Kurd e. Kurdê Kurd e. Dirist e? Bes bi Tirkî dinivîsî. Beh, bes Tirkî ya nivîsî. Belê. Qutabxana Fransî dibêje te te maf nîne berawirda berhemeke Yaşar Kemal gel berhemeke Tirkî bikey. Çimku her dukê bi Tirkî hatiye nivîsîn. Dibêt min şûlep nasname nîne, nasnama nivêserî bi peywendî pê nîne. Zimanê berhemê edebî pê hatiye nivîsîn ew li def min yê giring e. Heta nûke jî gelek ji nivêserê me, gelek zanayê me baweriya bi vê çendê heye. Dibê te te berhemê edebî bi çi ziman bihête nivîsîn tu dê wê nasnamê de yê. Lewa dibê te te ew berhemê li em bêjin nûke li Bakur tête nivîsîn. Ku bahra pitir e nivêserê tu were bi Tirkiyê dinivêsin. Yanî eger em behsê Yaşar Kemalê bikin em dê bêjin Yaşar Kemal nivîskarekî Tirk e. Dîv qutabxana Fransî nivêsereke Tirk e. Û gelek mamosta me hebûn di zankoyê de dibête berhemê Yaşar Kemalî ne Kurdî ne. Bila Yaşar Kemal Kurd bît. Selîm Berekat Ereb e, Mehmûd Dewletabadî Faris e û hezaran kesê diyê di vê çendê û sedan nivêserê me ev ê ji vêrê çûye ji derve çûye Ewropa. Û li wêrê berhemê di xwe bi zimanê îngilîzî, fransî, elmanî nivêsî dibête te ev berheme ne berhemê miletê kurd e. Mal ilm bo miletê kurdî hatiye nivêsî. Bes qutabxana fransî biryara wê hîngê ew bû çimku nasnama miletan li ser zimanî tata destnîşan kirin. Baş e em wekî kurd çawa sehkene va? Yanî baş e em xwe bînin qerdarê va kesa yan jî em wa pêxine çarçovê îtîhamê û xiyanetê de? Ev xwe destpêkê wextê qutabxana Fransî peyda bûy. El dî vê hizrê wextê çûy li Ewropa tiştekê merxûb bû. Yanî çi îşkaleka mesa li Ewropa de çênebû. Çunku Fransa bû, Elmanya bû, ev miletê dî bûn. Hemî heta navê wan jî heke sekê navê wan li gel zimanê wan êk e. Fransa Fransî ye, Elmanya Elmanî ye, Îngilîz Îngilîz e, Porteqal Porteqalî taxivin, Espanî bi Espanî taxivin. Yanî nefsê het ser zimanê milet ser zimana gelek cara hate navkirin. Miletê bi Ereb hatine navkirin bilê ku bi Erebî, Kurdistan e bi Kurdî taxivin. Yanî vê ra çi heker em sehkeynê. Lê li vêrê guhorîna dinyayê de çêbûy. Encamê ew bi zava îstîmarî ewa çêbûy. Hindek milet peyda bûn ku xala zimanî êdî nebû xaleka serekî. Meselen milet peyda bû. Milet mileteke serbixwe ye, bes zimanê wan gel zimanê îstîmarî êk e. Hingê wextê miletê wekî meselen wekî Brîtanya, wekî Portugal, wekî Fransa wextê miletê dî dagîr dikirin, pêxemetî hindê ku pişên zal bibine ser wan mileta, zimanê xwe, keltûrê xwe ser wan ferz dikir. Ca miletê wan gelekê ji wan rêja xwendevaniyê li dev geleka kêm bû. Wextê zimanê xwendinê hemî bû zimanê dagîrkerî an zimanê îstîmarî, hêdî hêdî heta wî miletî ew ziman wergirt. Mesela em dibêjin Ustralya nûke bi îngilîzî diaxivît. Belê. Îrlanda bi îngilîzî şûr pê Wales e. Skotlanda ye. Skotlanda ye, Emrîka ye, Kanada ye. Ev mileta hemî nûke heta Hind heta nûke zimanê wê yê akademî zimanê îngilîzî ye. Li vêrê arîşek çêbû. Baş e eger nivêserek bît me nivêserekê dê şêx bêjîne. Bes milet peyda bû ku bi zimanekê muşterek diaxive. Zimanekê hevpişkê diaxive. Tu nike bêjî êkê Ustralî bêjî yê tu Îngilîzî dê bi te kete kenî. Dibê te tu bira ça tu vê axiftinê dibêjî. Tu nasnama min ji min werdigirî. Dibê te bira tu yê bi Îngilîzî diaxivî dibê te te bira ziman e, ziman wesîle ye, amîr e. Nasname nîne. Wextê pênasa mileta hatiye guherîn di encamê vê çendê de êdî qutabxana Fransî û binemayê wê neşiyan bersiva pêdiviyê mileta bide. Berî wê çendê jî êk ji wan mileta ku di xisaret bû di edebê berawird de miletê Kurd bû. Çimkî wekî me gotî nivêserê me geleka ji zimanê heta di edebê klasîkî de me gelek şair û nivêserê hey Berhemê xwe yê bi zimanê erebî nivêsî, yê bi zimanê farsî nivêsî, yê di fetra Osmanî de bi zimanê tirkî nivêsî. Çimku zimanê deselatê bûye. Û heta nûke jî gelek nivîskarên me yê kurd de hene bi erebî dinivîsin. Û heta nûke jî ew berhemê bi tirkî hatiye nivêsîn û nivêserê me ne ew miletê dî. Meselen tirk wî berhemî bi tirkî hisêb nake. Berhemekê biyanî hisêb dike. Çimku kurdekî ya nivêsî. Ev e waqî e. Li vêrê arîşek çêbû. Di encamê wê de. Yanî ne Tirk ne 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 Tirk hesaba bo dikin û ne em hesaba bo dikin. Ew vêrê ev arîşe li vêrê çêbû. Li vêrê qutabxaneka nî peyda bû ku em bêjê bi navê qutabxana Emrîkî hate navkirin. Boçî bi qutabxana Emrîkî? Çimku Emrîkî hisêb dikir ku ew bûne mezinê dinyayê. Hemî dinyaya li bin destê wan. Dahênana edebî li defan gihişte astekê gelek gelekê bilind. Xûlberî gelek mileta da, lê berhemê wan bi zimanê îngilîzî bû. Ne meqûl bû tu dahênaneke edebî bikey. Kesekî emrîkî bî, şinî berhemê te bihête hisêbkirin dîvelang bo edebê Brîtanî. Û em hesasiyeta di navbeyna Brîtanya û Emrîka jî em dizanîn çawa ye. Lewa li ser destê Rênê Wêlk gel Aston Warîn qutabxana emrîkî hate danan ku ciyawaziya zimanî hate guhorîn bo ciyawaziya keltûrî. Yani dibête te ziman tu bi çi zimanê binivêsî me îşkal gel zimanî nîne. Ya giring ew e ku ew kesê dinivêsît, ew berhemê dinivêsît. Keltûrê wî çi keltûr e? Ew dê nasnamê diyar ket. Gora medresa Fransî û ya Emerîkî jî her ziman nasname nîne. Na, ya Emerîkî ziman lada, Lada. Çiku arîşe bi wan çêbû, îna keltûr dana şîna wê. Eva keltûrî gelek arîşe li def me çareser kirin. Ew tiştek bû ku em şiyan faydekê gelek gelekê baş em jê wergirin. Bo me gelek baş bû. Bi wê çendê her nivîserekê kurd ku xwedan keltûrekê kurdî ye, berhemê xwe bi çi ziman binivîsît ew berhem berhemeke kurdî ye. Çiku nivîser xwedan keltûrekê kurdî ye. Bi wê çendê em şiyan nasnamê bideyne Yaşar Kemalî, nasnamê bideyne Selîm Berekatî. Selîm Berekat yek ji mezintirîn romannivîsên em bêjîn Ereb e. Ew xwe îtirafê jî pê dike. Bes tiştê Erebî nivîs. Ma ne defwan vê hesabê min jî divê vê axaftinê bêjim. Bes wextê li Qahîre konferanseke mezin, kongreke mezin hatiye gêran bo roman romana Erebî û romannivîsê Ereb navê wî ne îna bû. Ê gote bira min jî yê nivîsî, navê wî di lîstê de nebû. Gote boçî navê min di lîstê de ne got tu Kurd î. Ê bira min bi Erebî nivîsî got tu Kurd î. Wextê tu Kurd bî tu ne Ereb î. Yê çawa te gazî kem bihê. Ew jî di heq bûn di wê nahiyê de. Çiku ne Kurd e. Ne Ereb e. Ne Ereb e. Arîşe çêbû bi wan jî. Û wekî dî jî me jî digote bira te ya bi Erebî nivîsî tu ne Kurd, berhamê te ne Kurdî ye. Ev e gelek cara em navê helawîstîmana çarenivîsê nav dikin. Çarenivîsê nivîserî yê helawîstî ye. Ne li vî rexî nasnamê denê ne li rexê dî. Bes bi hatina qutabxana Emrîkî ew arîşe hemî çareser bû. Nûke tu bi çi ziman dinivîsî? Rewşenbîriya te çi bî? Madem tu Kurd î, ez dişêm berhemê te bi zimanê Kurdî hisêb bikim. Nûke berhemê te Yaşar Kemal yê têne wergêran bû Kurdiya me. Hisêbê bi çi bi elêfbêya Soranî bî, çi ya Badînî bî, çi bête Latînî muşkile ne. Bîte Kurdî ji Tirkiyê yê dibûye Kurdî. Em heta nûke nûke rîsalet master û doktorayê yê li ser berhemetî û romanetî têne nivîsîn wek nivîserekê Kurd. Em wasa serederiyê li gel dike. Me nasname dayê, êdî Tirk jî neşêt bijîte ev e nivîserekê me ye. Nivîseriyê me bi xwe ye, nasnama wî bes em pêdiviye bi selmînîn ku Kurd e nivîser. Her nivîserekê te te selmand ew nivîser Kurd e, berhemê wî hemî dibîte Kurdî. Dibîte Kurdî ew arîşe dê te çareser kirin. Doktor em dikarin bêjin Dîroka dîroka edeba berawerd her ew dîroke ye ya di navbera bêjin tarîxa edebiya dewlî. Ev xwe heke layenê evê biçîn, zanistî biçîn, berî layenê zanistê me got, kartêkirina edebî diyardeka gelek geleka asayî ye. Kartêkirina rewşenbîrî û veguhastina ezmûna ji miletekî bo miletekê dî Hemî erdaya çêbûn. Bes wextê em tên zarawê dewlî an navneteweyî em bo bi kar tînîn, ev e bo kengî tête danan wextê sinûrêt siyasiyêt navbeyna milleta de hatine danan. Belê wê gavê tu dişê û ev e pênasa qutabxana fransîye tête bikarînan, peywendiyêt navneteweyî ne, yêt edebî. Ev e pênasa Paul Marius Goyard e dibêjite te edebê berawird, em bêjîn mêjûya peywendiyên navneteweyiyên edebî ye. Yanî di navbeyna milleta de tête bikarînan bes ew millet her êkê sinûrekê bo hatiye danan tu dê peywendiya di navbeyna wan de destnîşan key. Ev e pênasa qutabxana Fransî ye bo tête bes îşkal ser pênasa milletê ye di qutabxana Fransî de ku ev arîşe çêbibû. Doktor heger em behsê giringiya vê edebê bikin gelo edeba berawer Wek dibêjin çi çi zengînî anî nêv qada edebî de yan jî çi ehemiyeta wê heye, çi giringiya wê heye, çi. Ev xwe babetê berawird, edebê berawird dikevîte di qalibê rexnê de. Yanî dikevîte di qalibê rexna edebî de. Coreke ji rexna edebî. Helsengandin tê de heye? Helsengandina tê de hey û li gel helsengandinê diyarkirina nasnameya tê de hey. Diyarkirina buhayê edebiyatê de hey. Gelek cara di waqi'î de gelek nivîserêt hey gel edebê berawird û binemayê di berawirdkirina edebî xwe naguncînin. Çimku wê gavê dê buhayê rasteqîneyê berhemê edebî dê dihête destnîşankirin. Ev e bo miletê geleka baş e. Bo edebê miletê geleke baş e. Çimku heger te binyatek yê edebî bo miletê xwe dana pêdivê yê rastgoya nebî. Nûke sekenê ereb gelek cara dê edebê gelek miletayê bo xwe hisêb kirî. Di qalibê edebê qutabxana fransî de ew berhemêt biyanî ew ê bi zimanê erebî nivîsî hemiyêt bo xwe hisêb kirî. Ereba yani tişta di İslamê de hatî. Her çi tiştê hatî. Hemî bo xwe biriye. Her tiştekê bi zimanê erebî hatiye nivîsîn bo xwe hesêb kiriye. Dirist an ne? Fexr û şanaziyeke zêde dikin ku xwedan edebeke geleke zengîn in. Em bes di layanê edebî bêjin. Dahênaneke geleka baş a kirî. Li ser wî binemayî kesekî ereb dê perwerde bî. Ta ke kesekî erebî wextê di qutabxanê de mezin bît û vê radişît heta digihîte zankoyê û dibîte rewşenbîr, ser wê perwerde dibît ku xwedan keltûrekê gelek gelekê bi hêz e û xwedan edebekê gelekê bi hêz e. Temam? Bes di waqîî de wesa nîne. Di waqîî de serbor û ezmûnê di miletê dîn e, yê di kurd û faris û tirk û hindî û pakistanî ew miletê dî ev ê di ser bi em bêjin rewşenbîriya îslamî bi zimanê erebî nivîsî, Evroke rojeka hatê ez di edebê xwe cida kem. Ez di nivêserê xwe ew ê bi erebî nivêsî di mulkiyeta berhemê wî bi xwe zivrînim dîv qutabxana Emrîkî. Baş e heke min malê xwe bi xwe bir. Yê faris yê xwe hisa xwe bir. Yê tirka bi xwe bir. Pakistaniya bi xwe bir. Hindiya her êkî bi xwe bir. Dê çi bi ereba mînî? Bes ew dê mînî ewa mulkê wan bît. Hisêb bike tu êkê ereb ser wê perwende bûye. Doktor yanî ereba jî ew hin zengîniya zêde nîn xwe tirka jî nîn nîye. Tirk jî yanî spa tirka li Tirkiya da jî yanî nabîte nabîte hindiya kurda. Ev xwe Erdê xwe ne erdê wan e. Mebesta me li vêrê çi ye? Mebesta me li vêrê ev e ye ku pêdiviye mirov. Yanî heke tu kurd a û ermen a û elewî ya û nizanim yûnanî ya tu va hemiya ji nav tirka bîne derê yanî tirkê safî çend dimîne? Ama muşkile arîşe li vêrê eve ye. Boçî qutabxana Emrîkî li gelek erdan ne ya pesend kirîbû? Belê. Çimku bi vê çendê ma me got edebê berawird gelek caran ne ya merxûb e li dev hindek mileta. Belê. Boçî? Çimku ewan mifayê ji ezmûnê di milete dî wergirtiye bo xwe hisêb kirî. Ê evroke her miletek bihêt hissa xwe bibet an pişka xwe ya edebî ji nav edebê miletê dî derbixît. Ne ew e ku bêjin ereba berhem nîne. Berhemê di başê hey, nivê serê di başê hey. Bes ser hisêba miletê dî wekî em bêjin wekî pifdankekê ya çêbû. Ew pifdank geleka mezin e. Bes di waqi'ê de her êkî wekî hisa xwe bir ew pifdank dê biçîk bî. Kesê ereb wextê hisêb kir ser wê perwerde bûye ku ji berhemeke gelekê başê heye û edebeke gelekê baş e û jimara wê zêde ye wextê berê xwe de tê her êkî tiştek bi xwe bir tê hest bi kêmasiyê ke. Çimku edeb nasname ye. Edeb bîte nasname. Lewa bû mileta gelek cara xaseten ew miletet îstîmarî xaseten mintaqa me de faris, ereb, turk miletê şofînî ne. Ew waqi'ê divêt. Yanî xwe ferz dikin. Û li gel miletê îstîmarê jî ew ê keltûrê miletê dî bi xwe birî, edebê miletê dî bi xwe birî, bi xwe hijmar kirî. Ew gelek cara dijî wê çend dijî edebê berawird in. Hes nakin ew tiştê wan bi xwe birî careka dî ji wan bihête wergirtin. Ev e yek. Nisbet nivêsera jî nivêser boçî dijî vê çendê dirawestin? Çunku eger ez biçim berhemekê li erdekî bixwînim, min dahênana wî nivêserî wergirt. Wextê tînim nav romana xwe de bi kar tînim, pêdivî ez ê rastgoya nebim gel te wek kesekê xandevan. Bêjim berêz xandevanê min, Ev berheme di bin kartêkirina filan berhemê nivêserî min a nivêsî. Rêjek dahênana wî ye, rêjek dahênana min e. Xandevanê min, tu here wê berhemê jî bixwîne û şinî were bizane ev e çend e. Çêdibît sîh sedê ya xande ya nivêserê dî ye, heftê sedê dahênana min e. Got gelek caran min pê xweş e ew sîh sedê ya dahênana wî kesî jî ez bi xwe bînim. Edebê berawird rêkê li wê çendê digirî. Yanî wek çavdêr e. Dibête te ez nahêlim ew sîh sade ya nivê serê dî dahênana wî tu bi xwe hesêb bikey. Çiku ev rûken e sibehî dê aşkira bî. Bila her zî bête aşkirakirin, her zî em bihayê rasteqîna edebê xwe diyar keyn, dahênana miletê xwe diyar keyn, da sibehî wek ewa bi serê ereba hatî an bi serê farisa hatî an bi serê tirka hatî ku nike hesp pê dikin gelek cara wextê miletê dî mulkê xwe diben, hesp bi kêmasiyê neke. Belê. Doktor Îmad zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû rastî sohbeta te xweş bû bes wextê me jî her ev e bû zor spas bû. Ne ser çavet min. Ehla we sehlan ser çavet. Bînerên hêja spas bo pertûkxane û kafeterya Vista li Duhokê ku em mêvan kirîn dev xwe û spasiyek taybet bo we jî ku we li me temaşe kir heta ji van ek dûtir bimînin şad û bextewar.